de mirim. Xelekek nehişt bernama Lorîn. Gelo îro me çi ji wer hazir kiriye? Îro çend stranên bijartî yên navdar ê herema Botanê. Stran wê bê gotin, çîroka wê wê bê şirovekirin. Gelek carî me li wan strana guhdar dikir lê me nizanîbû ew stran kengî hatî gotin, Çîroka wê û serpêhatiya wê çi ye me nizanîbû. Îro em ê hewl bidin çend stranê ku navdar in û pir tên gotin û pir tên naskirin em ê bîrin ser ekranê em hêvî din hûn demek xweş û geş bi wan derbas bikin. Pir bû. Ay Sînem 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 lê navê te Sînem Xan e û hey Sînem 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 lê navê te Sînem Xan e û eniya gever kaxezelê melayê qelem lê da û eniya gever kaxezelê melayê qelem lê da. Ulya Sînem Xan tê de wal berokê behrê de. Ulya Sînem Xan tê de wal berokê behrê de. Û eniya kever ka xezelê melayê xetek lê da. Û mêrê Sînem Xan ramîsim felekê here wê dim. Çûm Oliyê û hat Oliyê, Olya jêrî û derabe. Çûm Oliyê û hat Oliyê, Olya jêrî û derabe. Û çava gote min rûnelê, birha gote min rabe. Û çava gote min rûnelê, birha gote min rabe. Wey destê migihamû miradê, bele gel min xêrabe. Û destê migihamû miradê, bele gel min xêrabe. Em ê destpêkê çîroka Xelef bêjin. Xelef kî ye? Kî herêmê bî? Xelef kurê Mîsû e. Xelef çaxê hê Xwedê nedayî bapîrê Xelef Mîsû navê bavê Xelef Mîsû bî. Mîsû diyarî da mîrê Bota bavê wî welê jêhatî bî û şûn bî da mîr wek diyarîkê da mîr mal ba mîr. Mal ba mîr heta mezin bî û pir çalak derket. Yanî hem mejiyê xwe de hem xizmeta xwe de hem nav malê bî weke kurekî mîr lê hat. Baweriya mîr jî pê dihat. Vêca xulamên mîr û xizmetkarê wî çavreşî berdanê de got em pîlanekî bêbextîkî em li Mîsû nekin wê zora me bê hêdî wata qîmetê me li cem mîr nema. Çi derxistin? Rabî gotin mîr wela Mîsû çavê xwe berdaye hevjînê te. Mîr ji wan re got, got heyran bi Xwedê ez zanim derew e û ez bawer nakim û ez Mîsû bawer im. Lê feyde nake, maza li galgal hate gotin êdî feyde nake. Dê nexwe dema hûn çon xercê herêma Wanê mîsû bi xwe re bibin, rê de bêjin Necde ket pêşiya me de, tifekî berdinê bikujin û em ê bêjin hûn ê bêjin wela Necde ket pêşiya me de û me şerê xwe kir, Mîsû hate kuştin. Bi vî rengî pêlana xwe berdewam kirin heta Mîsû hate kuştin. Ji beriya werê kuştin hevjîna hevjîna Mîsû ji xwe mîr çû ji nêv Gergerya milê Iraqê nêv Gergerya jê re anî hevjîna wî pê hese nû pîlanek heye û hate kuştin rabî destê Xelef wî demê Xelef çêdibê destê Xelef digirê û ji xwe ji camêriya wî, zanista wî û hişmendiya wî, mêraniya wî mîr gote Mîso here be muxtarê gundê Şîva. Me ne ji ber wekê Xelef nav xwe dê bêje ez Xelef im Xelefê Şîvî me. Wê demê gundê Şîva mîr dayê de got here be muxtarê serweriya gundê Şîva bike. Mica dema Mîso hate kuştin bêbextî Rabî diya Xelef destê Xelef girt û wê Xelef wê demê kiçik e û destê wî girt û çû Iraqê giha malbava xwe. Giha malbava xwe û ew jî heta hinekî mezin bî hin bi hin heta hate leystoka xortaniyê ya birê û ya berşekê û leystokê kurmancî gelek em navê wan nabêjin. Yekê Xelef jî wek bavê xwe jê hatî bî. Yekî gotî dihere lo kes nizanê bezê guhê te ji kû diyê. Ê dema welê got Xelef vegera dem diya xwe gotî ji min re bêjî ka ez kurê kî me. Ka ez kurê kî me hingî got got tu kurê behsa bapîrî wî kir got tu kurê bapîrê xwe yî hingî jê re got got Xwedê tê ji min re bêjî îro nêv zaroka de zaroka ji min re xorta gotiye tê Kes nizanê bezê guhê te ji kû de dibê ez bizanim bavê min kî ye. Diya wî mecbûr bî rabî çîroka bavê wî jê re got tişta hatî me gotî rabî ji Xelef re got. Xelef got Xwedê divê ez herim heyfa bavê xwe. Kir nekir diya wî got hê zaro wî tu negihayî û tu negihayî şer û tu negihayî rajî tifeka û dera Ji xwe di sala 1750 de hinek şîr şûrê şer ji Misrê hatin hatin Botanê. Wê demê mîr şûrek ji wa ji Mîsû re kirîbî bavê Xelef. Ew hêwelê hevjîna Mîsû paraz bî wek emanetê wî bî. Xelef rabî raşte şûrê bavê xwe û raşte diya xwe û berê xwe dana Botanê. Berê xwe dana Botanê wê demê tifekê kurmancî jî hebîn çûn nêzîkî em bêjin mîrê Bota li serbanê cihê rûniştina wî serbanê Kelyasê li cihekî ye tifekek berda mîr. Dema berda mîr tifek nake tifekê no xurt bîn giha mîr li şalê mîr ket. Got kur herin wî lawê hebîn gote xulamê xwe Kav çi kes e welê mê? Ço girtin xelef girtin anîn gote çi kesî got ez kurê Mîso me yê bavê min bi xiyanet hatî kuştin ez hatime heyfa bavê xwe. Got bi Xwedê meza tu wesa mêrekî qencî te ef. Vêca ne Ezdîn Şêr Ezdîn Şêr li hemberî xiyanet kir li hemberî mamê xwe rabî dewleta Tirkî dewleta Osmanî xiyanet lê kirin got heke tu mamê xwe Te ji me re Cizîra Bota rê vekî, em mamê te bigirin tu nebikin mîr Bedirxan, em ê te bêxin serokê herêma Bota giştayî, em ê te bêxin mîrê wê. Bi vî rengî hate xapandin, hate dizîn. Vêca dema li Levdoka ma din çîroka wa ew cida çaxê dewleta Osmanî tê. Rabî şer derdikevê Ezdîn şer Osmaniya re şerê mamê xwe dike. Heta baz didin çin kelha Erohê, kelhekê asê wî li wê didmînin kelhê de û ev şerê xwe dikin. Dine çîrokê de Xelef ti car nabêje Ezdîn şêr mîrê Bota ye. Belkî welê wek têbînî em ji miletê xwe re bêjin. Yanî hê jî dibêje çendî alîkariya wî jî kir hemberê mîr şer jî kir lê negot Ezdîn şêr mîrê Bota. Got Ezdîn şêr tu dî dibêjî Ezdîn şêr begê Bota ye. Layiqiya mîr yanî wek tu bêjî tira mîrîtî neda Ezdîn şêr. Ê dibêje dema Ezdîn şêr mîr me got kelhê de asê bî û dorê Hîsar girtin, cardî Xelef xwe da milê mîr. Got bi Xwedê ez ê hewara mîrê herim yanî çendî tedayî jî kiribî ma ez efû kirime ez nabim hevalê xiyanetê. Cardî xwe da milê mîrê Bota milê Bedirxaniya. Îca ji wê çîrokê de mane Bedirxaniya zêdeyî 600 sala mîrîtî li herêma Bota kirin Bakurê Kurdistanê. Ê devêca çi kirin dewleta Tirkî got em heva nakujin Bedirxaniya li hemî sorgonê ji derve kirin. Sorgonê ji derve kirin yanî sala 1600 sala 1846 biryar derket 47 tebiqandin ew biyar pêk anîn hemî Bedirxanî derxistin ji derveyî Kurdistanê hinek ji wan çûn Stenbolê hinek çûn Fransa hinek çûn Amerîka hinek çûn Îranê hinek hatin Şamê hinek çûn Urdun hinek çûn Libnanê lê çi cihê Bedirxanî gihaynê ya dibistan ya komele ava kirin û mamosteya zimanê Kurdî kirin. Yanî Bedirxanî bi rastî welatparêziya wa her tim Bedirxaniya kêşeya warê barê kurdewayî kêşeya xwe dîtin, barê xwe dîtin, li ber xwe didan û ti care teslîmkar nebîn heta koçber bîn. Çîroka Xelef Kinayî ev e, serpêhatiya wî ev e. Esker hato Stenbolê haware mîr haware mîr haware mîr Esker hato Stenbolê ez dî şêr begê Botanê Esker hato Stenbolê haware mîr haware mîr haware mîr Esker hato Stenbolê ez dî şêr begê Botanê. Hewrexê xweş hewrexê hawar emîr hawar emîr hawar emîr Hewrexê xweş hewrexê wermana begê Botanê Hewrexê xweş hewrexê hawar emîr hawar emîr hawar emîr Hewrexê xweş hewrexê fermana begê Botanê Topa mezin kedrexê hawar emîr hawar emîr hawar emîr Topa mezin kedrexê fermana begê Botanê Topa mezin kedrexê hawar emîr hawar emîr hawar emîr Topa mezin kedrexê fermana begê Botanê O meşeren ser şernexê hawar emîr hawar emîr hawar emîr Meşeren ser şernexê fermana begê Botanê O meşere ser şernexê hawar emîr hawar emîr hawar emîr Memo diya Memo ji xwe bavê Memo emrê Xwedê kiriye Memo hê zarok diya wî mal li ser wî kurî heta Memo bî xort. Dema bî xort di cere keça camêrekî anîn û dawata wî kirin û Memo zewicandin. Dema zewicandin Memo hê di hevdrojiya xwe de wê demê seferbedlî hebî dihatin girtin ser mala de Memo jî çû eskeriya seferbedliyê çû şerê Yûnanê yê Qoriya. Dibêjin 13 14 sala heke kêmtir heke ji xwe ne kêmtir e zêdetir e. Memo dimînê heta tisrîha wî tê Memo tevli wa cilê xwe ve tê tê qesta mala xwe dike. Mana mala xwe nas dike. Dema tê derengê şevê ye. Derengê şevê ye destê xwe meselen deriyê malê dê hevjînê wî çê pê hêv cilê wî yê eskeriyê pê bene ew bedilê wî yê eskeriyê pê re ne şewidiya xwe dikin mexrîb mane ew û kurê wî jî Memo wê demê bûye 16 17 salî mezin bûye rabê ser xwe mînin dibêjin em ê bêjin ciya te hevjîna wî bêjî em ê bêjin ciya te jî ev 17 18 sale te nedîtî û jê re mereq e mane dîlan xwe heram kî teşt û balan xwe heram kirbî henê seriya û keziya xwe heram kirbî hizna te girtbî bêje tu jê re mereq bê be te hatî bêje na wela em ê razin xêr sibî bila can bêne firawerê em ê hevdu himbêz kin heya sibî ew jî berê hevjîna xwe de dirazê û diya wî siba zû dirabê wextê mêj ye mane yê me emir mezin ji berî ciwana dirabin rabê qenel mêj bikê pencera bîka xwe re nêrê nêrê xortekî ketî berê wê de. Xortekî ketî dije wayî heta vê derecî bêbextî li kurê min bikê û bêbextî li me bikê bîka min. Ew dirabê tê heke xencer e heke rimete dî dibêje xencer giha mêlaka û serrim giha mêlaka welê destana wî de dibêjin. Dirabê ser xwe êrîş dike her du razayî ne Memo û li ser devê xwe razaye mana ka çi qûynaxê hatiye westane û mana herta ber destê sibê her du xewa ve çûne xewa wa jî giran e dirajê xencera xwe rayê qolinca wî didê senta dil pê emêna Memo hevjîna wî pê dihesê. Dema hevjîna wî pê dihesê bêje ay te mala xwe xira kir wela te kurê xwe kuşt. Nûka pê dihesê kurê wî mana serim weke gotî gihabî mêlaka gihabî dil. Xwîn xwe berda heta doşekê de çû xwarê. Vî rengî dayika Memo Memo dikuje vêca tabêjê ser tabêjê ser çîroka wî Yanî kinayî ev e. Em dikarin dirêjtir jî bêjin. Bes welê hinekî me lez lê kir. Ji ber dengbêjî jî pey heye. Çê serpêhatiye Memo ev e yanî yanî xemgînî ye. Diya Memo Memo kuştiye yanî piştî ev qas salê dirêj Memo mayî li li çol û çola û Memo nûka hatiye kuştin. Bi rastî bî xemgînî kî de çîroka we seh dikî xemgînîkî giran e yanî dayîk kurê xwe bikujê heta niha ji xelkê re dema tê gotin. Dibê weke qehrekî, weke janekî di dilê însan de. Serpêhatiya wî kinayî û ev e. Hay hay memo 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 memyanî belê jaro lawolê memo memo memyanî Hay hay memo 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 memyanî jaro lawolê memo memo memyanî. Ay ay memo şêrge da bi mêranî Jaro lawle şêrge da bi mêranî Ay ay memo şêrge da bi mêranî Jaro lawle şêrge da bi mêranî Ay ay memo dayko revî û remdanî. Jaro lawle serêm geha vîcanî. Ay ay memo dayko revî û remdanî. Jaro lawle serêm geha vîcanî. Oy hoy memo mem axa ê şêkaka Şaro lawlê mem axa ê şêkaka Oy hoy memo mem axa ê şêkaka Şaro lawlê mem axa ê şêkaka Oy hoy memo berxa berdên bermaka Şaro lawlê berxa rakên bermaka Oy hoy memo berxa berdên bermaka Şaro lawlê berxa rakên bermaka Oy hoy memo dayko revî û rimdanî Şaro lawlê serêm geha mêlaka Ay hay memo dayko revî û rimdanî Şaro lawlê serêm geha mêlaka. Ay hay memo Ebasî xwe ji Ebasî Şaro lawlê Ebasî xwe ji Ebasî Ay hay memo qurtekî ser kêrasî Şaro lawlê qurtekî ser kêrasî Ay hay memo dayko revî û nediyasî Şaro lawlê serêm geha qerasî. Belê, wedî stran hat gotin bê çîroka wê çi qasî dûdirêj e, civaka wî çaxê çawa tîne ziman. Tê wê wetayê got çi strana tê gotin ya kurdî kevnar dîrokek wê heye, serpêhatîk wê heye, ew serpêhatî jî civata wê wextî tîne ziman. Serpêhatiya Keleş û em ê şîrove bikin ew xwe evîndarî ye bes taliyê tê kuştin. Keleş û hiş keçikî dikê mane berê hemî hemî xort û keçikê bîn efsane û dengbêjî li ser we hatî kirin şifre bîn. Navê wayê malbatî navê wayê rastî nedigotin. Dibêca keleş û nobedar e. Keleş û nobedar e keçik ba kîş nobê were xwar e şev yeke û dis hezar e. Carî dibakê keleş keleş û nobê were zî û şev yeke û dis gundî û heta bi wî rengî batkê keleş nobedar e keleş qesta malê dike. Babê keçikê û diya keçikê her du ne li mal in. Her du ne li mal in lê diya keçikê hevalê keça xwe ye yanî arîka xwe dixwaze keçik bike keleş. Babê wê naxwaze. Vêca keçik banî dike de dibêje were sekê me sekê qutî zer e behsa kûçikê xwe dike. Heke hate te wê li ser sorgeh me xele du kulora je bavije bere pêş tu kurî bike were. Di miftaya derî jî rase kilîta wê raserê derî ye derî veke were ser singê zer e. Welê enî banî dike dengbîjî de welê tê gotin. Rabê ser xwe keleş diçê. Wek keçikê gotî keleş satê yê de du kulor nan tavêjê ber xwe deynakê de derbas dibe mifte jî mane cihê miftê gotiye. Mifta derî jî kilîta wê li ser raser devê derî ye. Vekê derî tê derî divekê û çê derbasê oda keçikê dibe. Babê keçikê ew kevin ser henekê û laqirdiyê xwe dikin. Babê keçikê ji nêva gund tê, heke ji xwînaxa çolê tê, heke ji nêçîrê tê, heke ji şevînê tê, tê derbasî malê dibe, nêrî keçik û keleş wê di mal de ne. Ew dirabê ser xwe her dikir ser hevdu dikuje. Her dikir ser hevdu dikuje bûyera keleş û vêca bî her bûyerekî çîrokekî te dî vêca dibiye dengbêjî. Ev dengbêjiya jî hem ber dirîna re dihat gotin, hem ber dîlana re dihate gotin. Keleşo lo bedaro wey lo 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 wey lo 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 Keleşo lo bedaro yar dilê min emrê te Keleşo lo bedaro hey lo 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 hey lo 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 Keleşo lo bedaro yar dilê min emrê te. Kujno bê were xaro hey lo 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 hey lo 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 Kujno bê were xaro yar dilê min emrê te Kujno bê were xaro hey lo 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 wî kuro lo Kujno bê were xaro yar dilê min emrê te. Ho! Şeviyeke diz hezaro hey lo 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 wî kuro lo Şeviyeke diz hezaro yar dilê min emrê te Şeviyeke diz hezaro wey lo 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 hey lo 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 Şeviyeke diz hezaro yar dilê min emrê te. Al alê meşkengê heta kengê were bê malê meşkengê heta kengê were al alê ser memik sêvê rengê were bê malê ser memik sêvê rengê. Were al alê û beran berdan helala Bê malê û beran berdan helala Were al alê deran berdan helala Bê malê û beran berdan helala Were al alê û çavê min xewa şêrîn Bê malê û destê min ser mercana Al alê û çavê min xewa şêrîn Bê malê û destê min ser mercana. Halalê min û hewdê bêzêna bê malê te û hewdê bêzêna. Were alalê min û hewdê bêzêna bê malê te û hewdê bêzêna. Were alalê bêzên berdan kêzêna bê malê bêzên berdan kêzêna. Were alalê bêzên berdan kêzêna bê malê bêzên berdan kêzêna. Were alalê çavê min xewka şêrîn bê malê destê min ser bazêna. Were alalê çavê min xewka şêrîn. Mala Ebabekirê Şekiraxa ji xwe du Ebabekir rabîne. Yek jê sala 1750 û yê di doyê sala 1915 li neqaba wa de 165 sal hene. Mala Ebabekirê Şekiraxa ji eşîra Giraviyan e. Serkêşiya Ertoşiya dikirin. Ertoşî ji 12 eşîra pê din. Konfederasyona Ertoşiya 12 eşîr in. Mala Ebubekirê Şekir Axa serkêşiya wa dikira. Û welatparêz bîn û girêdayî kurdewariyê bîn, girêdayî berxwedana Mîrê Bota bîn, mala Bedixan Begê bîn. Ebubekirê ewil em ê bêjin Ebubekirê Şekir Axa Li hemberî wî kî derketin? Begê Brahîm Axa Begê Colemêrgê ew jî hate dizîn waliyê Colemêrgê giha Brahîm Brahîm Beg got heke hûn bikarin Ebûbekirê Şekir Axa ji min re bidin kuştin hewa çi divê ez ê bidim hewa ez ê hewa bêxim şûna wî de ez ê hewa bêxim rêveberê Konfederasyona Ertoşya. Wî demê yanî hemî miletê me bi xiyanet û hatin dizîn hem timayî û hem tirs ji ber wekî şoreşê me herifîn. Ebûbekirê Şekir Axa rabî jê xwestin got tu mezûmî li cem me. Ebûbekir wa ewle nebî neçû. Got em ê werin ba te. Cardî got ez mêvaniya hewe jî qebîl nakim. Yek hebî digotine Goros Mesîhî bî dostê wa bî, dostê Ebûbekir jî bî. Gotin em û tu her demê mezûm bin li cem Goros. Goros ê Mesîhî got temam. Rabî ser xwe mew'ed dan hevdu û mesela di roja filan rojê em ê şîva me li cem Goros e, tê ji cihê xwe werî û em jî em ê cihê xwe werin. Rabî ser xwe gotin erê tiştek nabe. Roja biyara va Ebûbekirê Şekir Axa li hespê xwe sar bî û tenê çû li xwe negirt ne xulamekî ne meselen hevalekî kesî xwe re nebê ew tenê bi halê xwe çû. Ne pîlana wa hinekî deng dabî dema giha kevgê nîzîkê gundê Goros pêşa qesra wî hinek rahib hatin pêşî. Rahiba Pîlan fêm kiribûye dizanîn. Bi dilê we mama Ebabekir ve hatin gotin axa ez benî îro wê berana bigurînin wê berxa şerjê bikin. Yanî welê bi elgaz gotinê de. Ewî fêm kir pîlan e yanî ji bo wî bikujin rêkirina pey. Bes li xwe negirt vegerê. Xwe negirt veger got Xwedê ez herim welew serê marê kuştin jî ev min di van re hebe min da fêmkirin jî lê bi Xwedê ez ê herim. Elmuhim dema diçe wê dê bêbextî rabî wî dikujin. Brahîm Axa û waliyê Colemêrgê wî dikujin. Esmeyxan hevjîna Ebabekirê Şekir Axa ye. Rabî ser xwe rahişte cilê wî yê zavatê, şil û şapkê wî û tebera wî û nêv eşîra ket. Hate cem Mamxura, eşîra Mamxura. Ew jî girêdayî Ertoşiya ye. Got yê bikarê herê heyfa Ebabekirê Şekir Axa hilînê, ez ê va cil û bergê wî yê zavatê diyarî bidimê û bixwezê bila min jî merg. Mam xwe ra nerahişt got em nikarin. Hat nêv gewda. Wesa ji gewda re jî got. Gewda jî got em nikarin. Gewda bi eşî navê eşîran e. Hate nêv gewda, gewda jî neragirt got em nikarin herin Eyfa. Hate nêv haca. Hat nêv eşîra haca, hat mîsoyê hacî Bakiriyê de Xwesteka te çi ye? Got xwesteka min yê bikarê herê heyfa Ebabekirê Şekir Axa. Ev buxçkahnê cil û bergê Ebabekirê Şekir Axa yê zavatî ne. Ez ê diyarî bidimê û bixwazî bila min jî mehr kê. Bes heyfa Ebabekir were hilanî. Got tiştek nabê. Here mala mal û înşallah em ê herin. Eba Mîso rabî ser xwe. Şeş fêris û pêlewanê mêrxasê ku xwediyê tifenga xwedî wê demê fitirî şûr bîn, xencer bîn. Mêrxasê şeş mêrxaş eşîra Haca bi xwe re rakirin ew jî eve heft û siwar bîn berê xwe dan Colemêrgê. Qînaxa wa ka çi qînax dirêj ji navbera wa de ez nizanim diçin heta dikin gundê Bega. Dikin gundê Bega ji beriya bikin gundê Bega hinek zarok welê dora gund ji xwe re dileyîstin. Ji wan re gotin qesra Bega kîşkan e got ewa heya bilind ewa qesra Bega. Ji xwe te dît dîrokê de û heta niha jî malê muxtara, malê axa, konê Bega, konê eşîra serê mitkan e, li serê giran e. Diqene siba zû rabin welê eylê temaşe bikin ka çi heye çi nîne. Bê got ewa he li serê mitik ew mala Bega ye. Û ji wa re gotin ku êvarî koçka we wê tijî bibê. Milet hemî wê werê koçkê. Wê şevbêrka xwe axaftinê xwe bikin heta dawiyê şevê yek bi yek wê rabin taliyê her heft bek tenê dimînin. Her heft bek bi koçkê de dirazin yê dî gundî hemî diçin. Got temam. Şiva derbas bîn Mîso gote hevalê xwe got ewa çîrok fêm kir. Heke gotin hûn çi digerin em ê bêjin hinek sewalê me wenda bûye em pey şopa sewalê xwe hatin em sewalê xwe digerin. Got temam got temam. Ya di doyê got dema zilam ji koçikê xalî bîn koçik vale bî ez ê qelîna xwe dagirim. Ez ê agir pê pê berdim. Dema min qelîna xwe li erdê da Hûn ê her yekî xwe zer ew jî heft bigin em jî heft in. Em ê her yekî xwe zer kin yekî û em ê serê we jê kin û di bin şevê de mana derengê şevê hêt kes me nehesayê. Em ê serê we jê kin bêxin xurcezînê xwe de her 14 guhê we em ê jê kin û em ê diyarî bibin ji Esmêxanê re. Got temam got temam. Hatin koçkê selam aleykum aleykum eselam hîn ji kû ve tên got wela hinek sewalê me wenda bûye em sewalê xwe digerin. Îşev şev e em gihan vê de me got em ê mêvanê we habin heta sibe em ê bi xêr derkevin. Got ser çava hatin. Rabîya xelkê şîva we anîn şîva xwe xwarin. Koçik wek wa zaroka gotî. Qesta koçikê kirin heta koçik hate dagirtin. Şeva xwe derbas kirin heke bi çîroka heke bi dengbêjî heke bi meteloka. Welê belê welê bîn televîzyon nebî radyo nebî şevbêrik koçik wesa derbas dibîn. Heta hemî koçik ma vale her hevbek tenê man. Mîso rabî qelîna xwe dagirt. Agir berdayê û qelîna xwe li erdê da. Dema qelîna xwe li erdê da her hefte bi hev re herekî êrîşê yek begekî kirin. Serî wê jê kirin û her çarda guhê wa kirin berîka xwe de û vay vezil dewarê xwe sar bîn qoşme lokegur û heta got em aqarê Colemergê xilas kirin hêlî me nebî roj Hê me neheswen. Bi wî rengî heyfa Ebabekirê Şekir Axa hilanîn û hatin welatê xwe hatin êv eşîra Haca. Dema hatin êv eşîra Haca vegeran rêkirin pey Esmîxanê hevjîna Ebabekirê Şekir Axa. Rêkirine pey. Bila werê. Dema çû her heft guhê her 14 guhê her heft bega danî ber Esmîxanê got me heyfa axayê xwe hilanî û ev her 14 guhê wa me her heft beg me gurandine me şerjê kirine. Ew ê jî rabî got min jî soz daye heçî heyfa Ebûbekir hilînî ez vê buxçika cilê Ebûbekir diyarî bidimê û ez xwe bixwazî bila min mehr bikê. Got wellahî şûyna şêra rûyvê lê nakin gêre vêre. Tu xweha me yî, tu ciya me yî, tu cardî jin axa me yî û kurê te em ê bêxin axayê xwe kurê wî Mehmûd kirin axayê cardî Ertoşya yê her 12 eşîra. Bi vî rengî çîroka Ebabekirê Şekir Axa yê destpêka xwe de Ebabekir têne dawî. Boye egenga haşa Boye egenga haşa O meydana haşa haxê Boye egenga haşa Boye egenga haşa Boye egenga haşa O meydana haşa haxê Boye egenga haşa O keşko kê taxa Werne temaşa Şerê şêrê sor germî ra başa. Belê, belê. Yarê esmî xanê were eşkolanê Canê esmî xanê were eşkolanê Destek ser sêngê Yêdî şeşxanê Şerê şêrê sor derba şeşxanê. Herê, herê. Oy şenge şenge Şekir ağa şenge Hoy şenge şenge Şehir ağa şenge U neçe divani Divana benge Şekir ağa kuştin Ji xwe wedî temaşevanên hêja. Çi strana ku çêbûyê ya çîrokek wê eşqê heye, ya çîrokek wê xemgîniyê heye, ya çîrokek wê êşê heye. Tê wê wateyê ku ti stranê kurdî ê govenda bin yan ên şevbihêrka bin yan ê li civata tên gotin bê serpêhatî û bê çîrok tune ye û ev jî bi xwe nimûne bûn ji wan çîroka. Em ê niha serpêhatiya Geliyê Tiyarê bêjin ya Melko. Wek stranî tê gotin strana Evdîşo, mêraniya Evdîşo, pesendana mêraniya Evdîşo wek no strandê bêjin. Em ê ji hewa re serpêhatiya wî bêjin çawa çêbî, li kê herêmê bîn, çawa ev pîlan derket, dîroka wê salê dirêj e di wextê Mîrê Bedirxan de ye. Dibêjin dewleta Îngilîz giha birayê Melko. Giha birayê Melko got me çima hîn xwêtiya xwe didin Mîrê Bota. Em ê herêma hewa hemî li ser me navê hewa tapo bikin û em li vê derê ne û kes nêka îşê xwe ji hewa bînê. Heger hineka êrîşê hewa jî kir em ê hewa biparêzin û birayê wî vî rengî qaneh bî. Me çîroka dî de jî got ya xelef de jî me got dema vî wextê hasila û tapowa mîr zobaşê xwe şehnê xwe kurmacî welê dibêjin wa hekin xulamê xwe rêkirin geliyê tiyarê ji bo wî hasil û tapowa xwe xwêtiya xwe bistînin bînin. Ê dema diçin cem wa. Şagirtî û şehnê mîr diçin cem Melko, Melko dixwaze bide weke her sal. Mane tişta di bin sêwana mîrê Bota de yanî çi eşîrî ban çi herêmê ban girêdayî mîrê Bota ba hemiya xweyîtiya xwe dida. Evî got ez ê bidim birayî got ez nadim. Birayî got navê birayî Şemas bûye kene şaş bûn got xwedem xweyîtî nadin. Me soz dewleta Îngilîz re daye û wê me biparêze û em nadin. Kir nekir birayê xwe qane nekir. Gote Melko gote xulamê mîr got ez îro pê de em îtî xweyîtiya xwe nadin em hasil û tapayê xwe nadin. Ê dema welê got xulama haş mîr re got mîr rabî esker kişande ser geliyê tiyarê. Cardî dema esker kişande geliyê tiyarê jî asiye eskerê wa jî heye. Yani wextê bê jî konfederasyona wa jî firabî di wextekî de wextê İsmail Begê de çaxê li dewleta Iraqê sala 1920 wê wextê İsmail Begê geliyê tiyarê serkêşî dikir. Wê hewara Ertoşî başûr çûye. Yani qencî we jî ser Ertoşî hebîn. Vê ca got piştî gam nadin cardî çûn dora wa girtin haziriya şer kirin. Dilê mîr melko bebî mêrê qenc bîn. Evdîş û ew mêrê qenc bîn. Birayê wî, birazî wî, pismamî wî gotin rêkirin jê re got bêje cardî em şer nakin, em naxwazin xwîn biricê, em naxwazin kuştin çêbê. Weke berê bila hasila me bidê we û em ê vegerin biçin. Kir nekir qaneh nebîn û bî şer. Bî şer geliyê tiyarê qesra wa jî qesra Smaîl Begî pir asî bî. Ya Melko nekarî qesrê bistînin. Rabî çi kirin? Got em wek dibêjî hidnekî danîne qeba wa de. Xwestin cem mîr û got em ê vêca dostanî, em ê bextî, em ê bext bidin hevdu, em tiştekî nekin. Êne di strana xwe de dibêjê Melko xwestin civatê du fincan qehwe pê re dan û du fincan qehwe dan û pê re celat berdanê. Ferdkek wesa dibêjê. Bêje dema anîn koçka xwe rabî ser xwe qehwe danê gote celada serê Melko bibirin. Ê dibêje mane bî efsane bî destan avêtin ser mêraniya Ebdîşo ya Pismamî ya Melko. Mêraniya wa bi cewabê te dije bije melko nav xwedî çîroka wa kinayî ev e yanî bûyer ev bî heta şer derket yanî ber hasil û tapoyî mîr asê bî ji ber wê ev şerê he derket wêca nav xwe didin ew jî bêje em ê car dî şer bikin dewleta Îngilîz bêje şer bikin elmuhim ser nakevin mane piştî axayê wa melkon û çû ser nakevin rabî ser xwe Melko got ez ez Melko me ez Melko me ez vê yekê qet qebîl nakim ez tiyara tiyariya bilav nakim. Yani te ev vê stranê de dibêje. Dibêje ez Melko digot ez Melko me û ez vê yekê qebîl nakim û ez tiyariya belav nakim. Melko xwestin dîwanê di fincan qehwe danê û pê re celat berdanê. Ev stranî tê gotin. Ev her du parçanê stranî tê gotin. Herêm Ebdîşo her yom her yom her yom e Beherano her yom her yom her yom e Herêm Ebdîşo hey hey ya mamê to me Beherano Hey hey ya mamê to me Herê bi Ebdîşo şerker deşta qendo me Beherano şerker deşta qendo me Herê bi Ebdîşo min û golê gamêşa Beherano min û golê gamêşa Herê bi Ebdîşo şîrjê kalanî kêşa Beherano şîrjê kalanî kêşa Herê bi Ebdîşo şîna me wanaş nêje Beherano şîna me wanaş nêje Tew Belê Erê malım erê. Deliyê diyarê tenge Deliyê diyarê tenge Şeşxana renge renge Şeşxana renge renge Herê Ebdîşo Xana Ebdîş derenge Beherano Xana Ebdîş derenge. Belê Ebdîşo mamo birazî Herê Ebdîşo Çer xweş kêrê nevrazî Berano Şer xweş kêrê nevrazî Herê Ebdîşo Ebdîşo mamo kurin Berano Ebdîşo mamo kurin Herê Ebdîşo Tirkî li hev do dixurin Beherano Tirkî li hev do dixurin Herê Ebdîşo Xencer zirha nabirin Beherano Belê temaşevanê me hêja. Wek hemû xeleka dîsa em hatin dawiya xeleka xwe îro. Bi hêvî me ku xeleka me yî îro cihê dilxweşî û şehnazaya be û we sûd jê girtibe, we nas kiribe stranê kurdî çawa çêdibin, bi çi qas zehmetî çêdibin, çi serpêhatî bûn heya ev stranana çêbûne. Heta xelekek di ji bernameyê Lorîn û rengekî di ji rengê stranê me yî kurdî hêviya demin xweş û geş ji we re dixwazim û rojin azad. Bi xatirê we. Ax heyran jaro min ku ez ji kulikê te de mirim. Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşa Bira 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 bira.